Hefteya borî qeşe Andrew Brunson ji bendîxanê înan der û hate veguhastin bo girtina nav malê. Lê Tirkiya qebûl nekir wî binhêrte ve Amerîka. Sereray wê yekê ku cêgirê serokê Amerîka Mike Pence huşdarî dabû Tirkiya. Ger Tirkiya bilez vî kesê bê tawan û bawermend serbest bernede û nehinêre welatê wî, Amerîka dê sizayên dijwar li ser Tirkiyê ferz bike heta ku qeşe azad dibe. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hoşdariya Amerîka piştguh xist û got gef û hereşe xurtiyê li Tirkiya nakin da ku sîstema dadweriya welatê xwe bixte metirsiyê. Bize böyle tehdit ifade Hereşên bi vî rengî dijî me mifayê nagihên te çi aliyan. Me niyeta xwe herî baş digel Amerîka li NATO diyar kir. Roja Çarşembiyê rêveberiya Trumpî du karbedestên Tirkiyê ku dest di girtina vî qeşeyî de hebûn ciza kirin. At the President's direction, the Department of Treasury. Li ser daxwaza Serokî Wezareta Xezîna Amerîka ciza dana ser Wezîrê Dadweriyê û Wezîrê Navxwe yê Tirkiye yê ku dest di girtina qeşeyê Amerîkî Brunson de hebû. Di encam de mal û milkê wan li Amerîka diête desteserkirin û kes li Amerîka nikare peywendiyê bi wan re bike. Ev e pitir ji 20 salan e ku qeşe Andrew Brunson li Tirkiya dijît. Ew hate girtin dema ku pêvajoyek li sala 2016 li dijî Erdoganî hate kirin û ew bi tometa harîkariyê digel serokê vê derbeyê ku Fethullah Gulen bû hate tawanbarkirin. We diyar e ku ev e wê aloziyan bixte navbeyna peywendiyên Amerîka û Tirkiya ku ev e çend sal e nepêkin. Amerîka pêşniyara Tirkiyê ji bo pêkguhorîna qeşeyî Fethullah Gulenî red kiriye. Enqere dibêjit Fethullah li pişt pêvajoya sala 2016 de bî û qeşey jî harîkariya wî kiriye. Fethullah niha li Amerîka dijît û dibêjit ev tometên li ser wî nerast in. Amerîka dibêjit Tirkiye çi belge li ser Gulenî nînin û wî û qeşey li hev naguherin. Her wesa Amerîka Tirkiya nerehet kir ku piştgiriya hêzên Kurdî dikit ku li Iraqê, Sûriye û Tirkiye şerê DAIŞê dikirin. Tirkiya dibêjit ev hêzên he ser bi grûpên terorîstiyên Kurdî ve ne.